Pêxemberê me aleyhi salatu çi dibêjin? Dibêjin men ra'a munkeran hadîs ya sahih Sunan Ebi Davud ya hatî. Dibêjin men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih fe in lem yastati' fe bilisanihi ve in lem yastati' fe biqalbi ve zalike ad'aful iman. Dibêjin her kesekê gunehekê bînetin, her kesekê munkerekê xeleyetekê bînetin, ege bişêtin bila bi destê xwe biguhirin evî evî xeletiyê. Bila bi destê xwe biguhirin qebîl neketin. Heke bi destê xwe neşîtin, dê bite cihê fitnê û fesadiyê û agir helkirina û helkirina agirî. Pêxemberê aleyhi selam gotî febilîsanî ez zimanekê taze te hebitin tu çawa beramberî xwe û dewrûber xwe de qane ke eva xelet e. Û heke tu wê jî neşî sete pecetin qebîl nakin fê bî qelbî. Ez jî dilê xwe da înkara vî tiştî bike ya Rabbî tu zanî ev ez neyê pê razî me. Bes ez vî tiştî bêjim dil bi te hicûm ser serê min. Dê bi te hemecî ser serê min. Hingî te edrê xwe li dev Xwedê hey. Pêxemberê aleyhi selam gotî ve zalike ad'aful iman. Ev jî her iş îmana mirovê ye çawa bitin.